20 kesûkarên Leylayê hêşta destê DAIŞ de ne. Ew digel nêzîkî 200 keç û jinên Kurdên Êzdî diçine perestgeha Laliş. Fitriya wan derbasbûyên jêr destê DAIŞ in. Şîna pîroziyên Roja Cîhaniya Jinan wan daxwazî hene. Em ê çine ber Laliş îro roja keç û jina ye te belkî Xwedê evê me destê DAIŞ rizgar bibin û keç û jinê destê DAIŞ rizgar bibin û êxsîrên me hemû û va nîvê Mûsil birin hî êxsîrek nehatî û 20 ji mala min destê DAIŞ deyne û çavê min rêya êxsîra qerimî û bes min divê dengê me bigihe dewleta hemû kê ke yekê min sadeka me ka êxsîrê me ji destê DAIŞ derkevin. Ya Xwedê her awa her awa nexwarina û nexawa şehda dînê min navê Xwedê û Tawisî melek dibê derew. Keç û jinên Kurdên Êzdî cil û bergên spî poşîne weke nîşaneka ola Êzdiyatiyê. Ew lave û nizayan dikin weke pêgîriyeka olî û xweşkirina jiyana mirovan bi tevayî. Ser pişka şêxan û pîra minetkarê ji minetê babatê ji kafira şerîetê em havêtine ser pişka şêxê sunetê heka Xwedê kir Êzdîne ser navê Sultan Êzdîne em bi al û erkanê xwe dirazîne em bi kêm li Xwedê temam e. Di jûrên perestgehê ve dengê girî û nizayên wan têkel dibin. Têzidiyên me bi saxî û silametî me vegêrî û êxsîrên me şîxadî te heqê me bibî. Ez bi dilekî kul hatî me ev ber şîxadî şîxadî hinikê ji min re bike û heqê me bibe. Te heqê êzidiyan erdê nehêlî tu bikî zû nedirin êxsîrên me li me vegerîn. Şîxadî û hawara me hate ber te. Ez hatî me duayeke xwe bikim û duayekê li êxsîrên xwe bikim û li êzidiyên xwe bikim êzidiyên me û êxsîrên me ji destê DAIŞ derkevin, destê kafira derkevin. Ji kafira jî pîstir in. Fitriya van keç û jinan demek li jêr destê DAIŞ derbas kirîne. Lîvya tenê 10 roj in li jêr destê DAIŞ derbas bûye. Lê dêmê wê xemgîn xuya diket. Ji ber ku pitir ji 50 kes û karên wê hêşta destê DAIŞ de mane. Ez nû ji destê DAIŞ derketî me. Ez zanim ê destê DAIŞ niha çilon e. Ez daxwazê hemû jinê alemê dikim harîkariya me bikin û min divê arî me bikin û keç û deykên me ji destê DAIŞ derînin. Lav û nizayên keç û jinên Kurdên Êzdî cuda ne ji hîviyên keç û jinên cîhanê. Şîna li hevguhartina pîroziyan dixwazin cîhan pitir hest bi janên wan biket. Li hindek welatên cîhanê bi çend rêûresman Roja Cîhaniya Jinan tête bibîranîn. Lê beşek ji keç û jinên Kurdên Êzdî di vê rojê de hatine perestgeha Laliş û lava û niza dikin ku ew ên mayne destê DAIŞ'î de bihêne derbaskirin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Perestgeha Laliş.